Ji panorama heftane dem baş binerên hêja. Bi geşedanên nû heftane em li pêşberî we ne. Her çendî bi mehanê malbatên girtiyan û rêxistinên sivîl banga berdana girtiyên nexweş dikin jî dîsa girtiyên nexweş nayên berdan. Ji ber neberdana girtiyên nexweş yek bi yek li girtîgahan tên qetilkirin. Di duyê Sibatê de girtiyê nexweş Turgay Denîzê li girtîgeha Metîsa Îstanbulê girtî bû li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Denîz di nav lîsteya girtiyên nexweşên rewşa wan giran de cih digirt û divê bi lezginî bihatan berdan. Her çi qas di kanûnên Tirkiyeyê darvekirin tune jî desthilatdara hî bi neberdana girtiyên nexweş roj bi roj wan dikuje. Ji 12 mijdara 2021 ve heta niha girtiyên nexweş di nav de gelek girtî bi polîtikayên hikûmetê hatin qetilkirin. Ji 12 mijdarê heta niha girtiyên jiyana xwe ji dest dane wiha ne. Di 3 çileya 2022 de Mehmet Hanifî Bilgîn û 5 salî li girtîgeha tîpa Feya Bolûyê, di 21 çileya 2022 de Ramazan Turanê 7 salî li girtîgeha Avanê, di 20 kanûna 2022 de Vedat Erkmenê girtîgeha tîpa Feya Têkîrdayê, di 17 kanûna 2022 de İlyas Demîr li girtîgeha tîpa Teya Bolûyê jiyana xwe ji dest da. Di 16 kanûna 2022 de Salık Tûrû li Mersinê jiyana xwe ji dest da. Tûrû di sala 2014 de ji ber rewşa xwe yê giran ji girtîgehê hatibû berdan. Di 15 kanûna 2022 de Halîl Güneş li girtîgeha hejmara Duduya Evlehiya Bilind a Amedê, di 14 kanûna 2022 de Abdûrazak Suyur li girtîgeha tîpa Teya Şakranê, di 9 kanûna 2022 de Garibe Gezer li girtîgeha tîpa Feya hejmariyeka Evlehiya Bilind a Kandırayê, di 12 mijdara 2022 de Bangî Muhammed li girtîgeha tîpa Teya İskenderûn jiyana xwe ji dest da. Li aliyê din ve komeleyên malbatan girtiyan li gelek bajaran tecdîdkirina rêberî PKK Abdullah Öcalan mirina li girtîgehan û neberdana girtiyên nexweş ê girtiyên ku ceza wan qediya ne protesto kirin. Çeteyên Daişê di şeva 20 çileyê de êrişê girtîgeha Sînayê Kirk û têde nêzî 5000 çete dihatin girtin. Li êrişê çeteyan ji alî HSD, Hêzên Evlekariya Hundirîn û Gel ve Hat Têkbirin û 26 çileyê de yanî roja rizgarkirina Kobanî de serkeftina Hesekê hat ragihandin. Piştî serkeftina Hesekê, Devleta Tirk bi hevkariya PDK yekê Sibatê bi awayekî hemveq êrişê Şengal, Mehmûd û Rojava kir. Di êrişê de bi dahan kes şehîd û birîndar bû. Lê wekî her carê çapemeniya Tirk û PDK dîsa kesên hatin qetilkirin wek PKK'yê nîşandan û hewdan êrişan reva bikin. Piştî êrişan gelê Şengal, Mehmûd, Rojava di serî de Kurd û dostê xwe li her derê rabûn ser piyan û êrişên Devleta Tirk û îxanet û hevkariya PDK'ya bi Devleta Tirk re şermezar kirin. Ser Mehmûdê jî rastî jî ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî Devleta Tirkiyê êrişa pêktîne erê dawî Hesekê da xwast Daişê careke din zîndî bikin. Di çalakiyên şermezarkirinê de gel Diyarbakır û îradeyeke ji hemû hêz û êrişan xurtir e û dê tu carê ji rêya xwe ya azadiyî venegerin. Ji xwe li dijî êrişên Devleta Tirk bêdengê hêzên navnetewî nîşan dide ku êriş û komkûjî bi hevkariya wan pêk tê. Operasyonên ji bo tunekirina berhemahiyên çeteyên Daişê didomin. HSD û koalîsyona li dijî Daişê li heremên operasyonên hevpar pêk dînin. Heta niha di van operasyonên de gelek çete hatin kuştin û girtin. Serokê Amerîkayê Biden di 3 Sibatê de ragihand ku li Îdlibê ku di bin kontrola Devleta Tirk de ye operasyonekî taybet pêk anîne û di vê operasyonê de Serokê Daişê Ebul İbrahim el-Haşimî ku li şûna Bexdadê hatibû destnîşankirin hatiye kuştin. Biden Diyarbakır ku wan û hêzên Sûriya Demokratî bi hevkarî ev operasyon pêk anîne. Biden di dema ragihandina hûrguliyên operasyonê de destnîşan kir ku ev bi hevkarên xwe HSD re bi tevkarî xebitine û ev tevkarî kiriye ku operasyon bi serkeftî be. Li Tirkiyeyê Kurdî di bin zextan de ye û her tim rastî astengiyan tê. Lê hikûmetên berî û niha her tim îddia dikin ku Kurdî tu carî rastî zextan nehatiye û nayê jî. Lê her roj weşan û malperên ku bi Kurdî weşan dikin rastî astengiyan tên. Heta gelek Kurd li bajarên Tirkiyeyê ji ber axaftina Kurdî ji alî nijadperestan ve hatin qetilkirin. Herî dawî di 28 çileyê de rojnameya me xebûnê ku di 21 kanûna 2019 ve dest bi weşanaya heftane kirî û xwerî Kurdî weşanê dike bi biryara saziya ragihandin û teknolojiya zanînê ve hat astenkirin. Tenê nexebûn, malpera rojnameya Yeni Yaşam û Ajansa Jinan nû jin hew gelek weşanên muhalîf jî hatin astenkirin.
Bi taybetî ev astengî di bin siya hilbijartina Dêrsên Kurdî de pêk hat. Hikûmeta AKP ji aliyek ve dixwaze bi Dêrsên hilbijartina Kurdî Kurdan bixapîne û ji aliyê din ve jî bi astengkirina weşanên Kurdî dixwaze Kurdî bixe bin têkela xwe û bi vî awayî daxwaza Kurdanan bila Kurdî bibe zimanê perwerdeya fermî bitepîsîne. Astengkirina rojnameya me hem li ser medyaya dijîtal hem jî ji alî sazî, partî û rêxistinên Kurdan ve hat şermezarkirin. Komeleya Rojnamegerana Dicle Firatê di rapora xwe ya ragandina binpêkirên mafên ragandiniya meha Çileyê de astengkirina xebûnê şermezar kir. DFG di daxuyaniya xwe de wiha got. Di van rojên ku zimanê Kurdî bi tir rojeva Kurdan de ye, rojnameya wana wekî ronahiya çavê wan e tê astengkirin. Helbet ev yek aciziyek mezin bi xwe re tîne. Li berî nêzîkatiya devletê derbarê zimanê Kurdî de jî nezbetê zanîn. Lê ev nayê wê bateyê ku em van biryarên dij hukukî qebûl bikin. Berova jî ji bo ku biryarên bi vî rengî pêk neyin, em ê bêtir tê bikoşin. Ji alî din ve jî piştî rojek astengkirina malpera me xebûnê di 29 Çileyê de li kolana İstiklalê ya Taksima İstanbulê stanbêjin bi Kurdî distriyan ji alî polîsan ve hatin binçavkirin. Di dema binçavkirinê de polîs heqaret li ciwanan kir. Dîmenên vê yekê li ser medyaya dijîtal bela bû û gelek aliyan bertek nîşanê vê yekê dan. Binçavkirina civanan û qedexekirina Stanê Kurdî ya li kolanan ji alî gelê Kurd, sazî, hunermendên Kurd ve hat şermezar kirin. Li ser medyayên dijîtal bi parvekirina Stanên Kurdî qedexe hat şermezar kirin. Alîkara serokê Koma HDP Meral Danış Bektaş jî li meclisê derheqê binçavkirina civanên ku bi Kurdî distîn û hatin binçavkirin axivî. Bektaş strana yara mina bede ve li meclisê striya û got kes nikare Kurdî qedexe bike. Zimanê me hebûna me ye. Zimanê me pêşeroja me ye. Zimanê me zimanê dayîkê em her tim biparêzin. Yara mina bede ve çavreşa gulî gunde yar meleke beşna yarî sorgulî deştû zozan xemilî agirê dilêm vemmirî de were bamin. Hunermendên Kurd jî li kolanan bi gotina Stanên Kurdî rewşê şermezar kirin û gotin ku kes nikare Kurdî qedexe bike. Her wiha piştî bertekan Müdûriyeta Polîsana İstanbulê neçar mal ku têkildarê mijarê de daxuyanî bide. Müdûriyet her çi qas îdia bike ku astengkirin ne ji ber Kurdî, ji ber çêbûna qelebelegiyê pêk hatiye jî, lê piratîk û polîtikayên li ser zimanê Kurdî piştrast dike ku qedexe ji ber Stanên Kurdî pêk hatiye. Belê binerên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Hefta bê em ê bi geşadanên nû li pêşberê we bin. Ji bîr nekin, bibin aboneyên kanala me, beacibin û parve bikin.